Ji Parîsê Ezedîn Salih rêveberê Komeleya Hevdestî li gel min e. Kek Ezedîn dema te xweş be bi xêr hatî. Tu li gel Wezîrê Derve yê Fransa û Sûrî civiyayî min hez kir bizanibim we behsa çi kir? Wan çi got? Êvara te û tevahiya temaşevanan bi xêr be. Rast e îro em li gel her du wezîran yê derve yê Ferensayê û yê Sûriyeyê civiyan. Em û çendek ji nûnerên rêxistinên civaka sivîl û kombendên qurbaniyan li Sûriyê gelek gotûbêj di hundirê civînê de hatin kirin. Tev de behsa dadmendî û lêpirsînê û qonaxa veguhêz li Sûriyê dikirin. Daxwaz hebûn ku ew qonax û proseyên dadmendiyê giştgir bin, tevahiya Sûriyan li xwe bigirin, mafê tevahiya qurbaniyan li wan bê vegerandin, kesên ku ziyan dîtine bên qerebûkirin, kesên ku ji malê xwe koçber bûne wekû xelkên Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrînê vegerin malê xwe wekû tevahiya Sûriyan. Her wiha behsa şer û êrîşên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî hatin kirin. Wezîrê Derve yê Sûriyê çi got? Me daxwaz kir ji her du aliyan, ji Ferensayê û hevkarên wê yên Ewropî û Amerîkî, her wiha ji hikûmeta nû ya a demkî li Sûriyê û berî her tiştî şerên ku li ser Bakur û Rojava Rojhilatê Sûriyê heye yan li ser Rojavayê Kurdistanê heye bê rawestandin. Êdî ew kuştin û êrîşên ku li ser herêmê çêdibin nemînin. Xelkên koçber yên ku li van herêman in karibin vegerin malê xwe û her wiha dan û stendin ew riya bi tenê û a sereke be ji bo çareserkirina kêşeyan ji nav wê kêşeya Kurdî jî. Wezîrê Xariciyê yan ê Derve yê Sûrî Es'ed El-Şêbanî bersiva wî li gor vê yekê bersivek baş bû. Ew dibêjin ku me desthilatiya welatekî wek Sûriyê biriye ku tev de hatiye talankirin û wêrankirin. Gelek kar û zehmetî li pêşiya me hene. Em ê hewl bidin ku bi civaka sivîl re û bi rêxistinan re û her wiha bi piştgiriya civaka navdewletî re tevahiya kêşeyan çareser bikin. Mafê hemwelatîbûnê ji tevahiya Sûriyan wek hev re peyda bikin û her wiha kesên ku ziyan li wan hatine kirin, mafên wan li wan vegerînin. Me jî her tekez kir ku em li hêviya kar in li ser erdê. Em hêvî dikin ku ev gotin tev di pêk werin, mafê her kesî taybet mafê Kurdan û Êzdiyan û tevahiya gelên Sûriyeyê ku zehmetî dîtine li wan bê vegerandin. Hûn di wê baweriyê de ne kek Ezzedîn ev sozên ku têne dayîn di praktîkê de pêk bên? Ji ber wê me daxwazek sereke kir ku divê qurbanî û malbatên wan beşekî sereke bin di dilê tevahiya proseyên dadmendiya veguhêz de ku bi awayekî çalak û aktîv di tevahiya qonaxa de beşdar bin ji plandanînê ve, cîbicîkirinê ve û heta bi şopandinê û çavdêriyê li ser vê proseyê û ne tenê ew proseya dadmendiya veguhêz yan jî a edaletê binpêkirinên ku piştî 2011 pêk hatine li xwe bigire. Ji ber ku şoreşa Sûriyê çêbû, ji ber bi dehê salan Kurd û tevahiya miletên Sûriyê rastî gelek zordariyê hatin ji nav wê behsa mafê nasnameyê ya ên hemwelatîbûnê bû ku heta niha zêdetirî 150,000 Kurd mektûm in yan bê nasname ne, bi hezaran erdê wan û malên wan ji wan hatin stendin. Her wiha bi hezarê Êzidiyan li Sûriyê heta niha jî wekû misilman di sicil el medenî de yan di sicilê sivîl de hatine tomarkirin. Tevahiya ev binpêkirin û zordariyên ku xelkên Sûriyeyê dîtin, her wiha wekû tawanên ku li Hemayê çêbûn di salên heştêyî de û xeyrî wê, me xwest ku beşek sereke bin di nav dadmendiya veguhêz de û civaka sivîl û kombendên qurbaniyan ê ku li Sûriyeyê û li dervî wê kar dikin wekû me, her wiha Neteweyên Yekbûyî serbereşt bin, çavdêr bin ji tevahiya van proseyan re da ku em tekez bin ku dê ew prose. Giştgir bin û mafê tevahiya Sûriyan li wan vegerînin. Belê. Kak Ezedîn tiştekî din. Meselen hûn binpêkirinan belge dikin, dikin dokument û heta niha li ger saziyên navdewletî kar dikir lê êdî Esed nema û hikûmeteke veguhêz întîqalî li Sûriyê heye. Êdî hûn ê li gel hikûmeta Sûriyê kar bikin di derbarê wan binpêkirinan de? Bêguman bi awayekî sereke Me da xuyanê kirin ku hikûmeta Sûriyê em hêvî dikin ku ne wek hikûmeta berê be ya Beşar el Esed, ji ber ku parastina sivîlan û hemwelatiyên Sûriyê daxwaza mafê wan erkekî sereke yê li ser milê hikûmeta Sûriyê. Ji ber wilo daxwaza me ji hikûmetê re hebû ku ew êrîşên li ser herêmên me, herêmên Rojavayê Kurdistanê rawestîne. Ew bi mer berevaniyê di ber mafê tevahiya Sûriyan de bike û ji wan Kurd û Êzidî, ji ber ku erkekî sereke ye û yek ji berpirsyartiyên vê hikûmetê ye. Em ê hewl bidin ku bi vê desthilata nû re, bi rêxistinên civaka sivîl yên civaka navdewletî re kar bikin ku em karibin herî kêm mafê tevahiya Sûriyan li wan vegerînin. Em nizanin ku heta çi radeyê wê desthilat yan hikûmeta nû alîkar be. Li gor wê jî ku ev yek nebe, gotin nebin rastî li hundirê Sûriyê û pêk neyên, dê dîsa wek berê em ê advokasî bikin yan munasara, em ê berevaniyê di ber mafê miletê xwe û tevahiya Sûriya de bikin û karê me di belgekirinê de û her wiha di hewldanên sizakirinê de niha jî û di pêşerojê de jî ew ê berdewam be. Gelekî spas. Ezedîn Salih Rêveberê Komeleya Hevdestî ji Parîsê. Spas xweş.